ifadesiyle bir rapor hazırladım. Bu raporda Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ji sala 1960 hetan hem bênavber ew 61 salin dehê rêbendanê ang û dehê çilem wek roja rojnamewanên dixebitin ku ev roj tenê li Tirkiye heye tê pîrozkirin. Lêbelê bi nêzîkbûna wê rojê di salên dawî de ji ber zêdebûna zextên li ser rojnamewan û saziyên çapemeniyê, komeleyên rojnamewanan û rojnamewanên ku li kolanan kar dikin dibêjin, ev roj êdî ji bo wan ne cejin û ne ji rojeke pîroz e ku pêşwazî bikin. Turgut Dedeoglu ku rêveberê sendîkaya disk basın îşiyê û di heman demê de karê rojnamegeriyê berdewam dike dibêje, êdî bo wan wateya cejna rojnamewanan nemaye. û di salên dawî de herî zêde fişar li ser rojnamewan û dezgehên çapemeniya Kurd hatine kirin û dengê wan hatiye birîn. 10 Ocak aslında Türkiye'ye özgü bir bayram. Dehê rêbendanê ya rast tenê li Tirkiyeyê wek cejna rojnamevanan tê pîrozkirin. Lê belê êdî tu wateya wê ya cejnê nemaye. Ji ber ku zext, fişar û tundiya li ser rojnamevanan di astê herî jor de ye. Taybetê li ser rojnamevan û saziyên Kurdan yên çapemeniyê ev yek zêdetir e. Li bajarên Kurdan êrişên li ser rojnamevanên Kurd zêde bûne û rojnamevanên Kurd bi cezayên heta-hetayê tên siza kirin. Rewş ji bo rojnamevanan roj bi roj xirabtir dibe. Rojnamewan Haydî Demîr jî tevî gefa kuştin û dozên ku derbarî wî de hatine vekirin, ev bi salan e li Bakur û Tirkiye karê rojnamegeriyê dike amaje pê dike ku bi hezaran hevkarên wî niha bêkar in û tên darizandin û bi dihan rojnamewan jî niha digirtîgehandan e. Binlerce gazeteci özellikle 2015 darbe girişiminden sonra işsiz bırakıldı. Piştî derbeya 2015 bi hezaran rojnamevan bêkar man. Niha zêdeyî 6 rojnamevan hê jî di zindanê de ne. Li gel vê yekê niha nêzî 300 rojnamevan ji ber ku karê xwe kirine tên darizandin. Tenê di meha berfanbara 2021 de ji bo 67 rojnamevanan 1300 sal sizayê girtîgehê hate xwastin. Niha sê dozên min hene û ji bo min jî 39 sal siza tê xwastin. û her roj li ser medya civakî gefa kuştinê li min tê xwarin ji ber nûçeyên min. Her wiha li gorî rêxistina navneteweyî ya rojnamewanên sînornenas, Tirkiye dewarê azadiya çapemeniyê de li nav sed 8 welatan de di rêza 153 de cih dikirin. û di nava 5 salên borî de nêzî 10,000 rojnamewan ji ber ku tenê karê rojnamegeriyê kirine, li Tirkiye ji ser kar hatine dûrxistin. Vural êrişmiş. Kurdistan 24 Ankara.